Bi navê Xuda merheba ji we re şev baş. Guhdarên delal ev demek dirêj e ku ez derneketime pêşberê heval û dost û hevalê xwe û me tiştek bi hevdu re jî parve nekiriye. Ji ber ku karekî min ê nivîsanê hebû ku Xwedê Teala kerem bike kîtabek destê min de em dinivîsin. Kîtaba helbesta. Ji ber wî karê xwe ez gêrî mam. Lêborînê dixwazim çimkî hindik ma ku îşev jî em Gotinên bav û bapîra bi dûmahîk bînin, 75 hef gotinê wan. Em ê îşev jî bînin. Hêvîdar im ku bi dilê we be. Sê bira bûn, du kor bûn, yek bi çav bû. Sê bira bûn, du kor bûn, yek bê çav bû. Sê çîrokê pîrê hebûn, her sê li ser hirçê bûn. Sê dîn hene li dinê, ê ku bihura namîne dide nav avê, ê ku xweydan dide vedixwe avê, ê ku nake bi xebera bavê. Sê ahmeq hene li dinê, ê gulê dide bi sosinê, ê ku mêşine dide bi bizinê, ê ku mala xwe dibe rex mala bavê jinê. Sê teres hene li gund, ixtiyarê jina wî rind, feqîrê pozbilind, mêvanê maldigund. Sê tişt hene bi sarî, tirşik û mehîr û karî. Sê tişt hene wek mirinê, Berxê li ber bizinê, kesê li hevraza vedixwe titûnê, mêrê dike bi xebera jinê. Sê tişt hene bi ser êş in, qereçî û mirîşk û û mêş in. Sêwiyê ber deriya, pere dîtî li beriya, aqil nema di seriya. Sê tişt hene bêşerm in çima? Bûka li ba xezûrê xwe rûdnişt bi tevî pîcama, kesê xwe tazî dike li ber çema, mêrê derewkire qîmet jê re nema. Sê mêr hene bêxêr in, kesê betal digerin, ê ku devê wan bixeber in, kesê neke bi xebera dê û bava ew ker in. Sê jin hene cîngene, jina li cemaeta pir dikene, ya ji kurê a ku ji kurê xwe re dibêje tu di bavê xwe ne, jina li mêrê xwe bihêrs dibe virenk e. Tagirtî ji mirinê çêtir e. Te'ba xelqê, te'ba xelef çû ber telef. Tehtê telêrî baranê şûşt. Talan û wêran ne karê mêran e. Tasa ji derva bimîne kûçik diherimîne. Tasa vala çingîn jê tê. Taştê zû bixwe hewar tê, şîvê dereng bixwe mêhvan tê. Belê. Taştê li canê her kesî xweş tê. Tava payîzan li ser ezîzan. Tava sibê nede mirov xêra tava êvarê tune ye. Tava nîsanê çêtir e ji malê Xurisanê. Tavên biharê dikevin danê êvarê. Te girt bernede te berda nede dû. Te tiştek çand bira ber bigire, te tiştek got bira ser bigire. Temûzê dibêje Temûz dipêje, tebax dirêje. Temûzê kakil kete gûzê. Teriya kûçik tu cara rast nabe. Tevdan ne baş e lê ji mehîrê re baş e. Tevin tevin birî êşa serî firî. Textê Belqîsa nabe nesîbê her kesa. Ya jî textê Belqîsa nabe nesîbê pîsa. Teyr bi ber û baskê xwe Teba bi qîl û diranê xwe, însan bi hiş û fêhmê xwe digihîjin mirad û û meqsedê xwe. Teyr bi refê xwe ra, mirov bi koma xwe ra. Teyrê li esmana nayên firotan. Teyrê goşt bixwe nikilê wî tûj in. Teyr ji refê xwe biqete baskî wî şikestiye. Teyrê sîmir hîlîna xwe li çiyayê bilind çêdike. Teyrikê wîtwîtanê bi hîsabê salê nizanî te mala xwe xera kir a min jî li ser danî. Têr bi halê birçiya, sax bi halê nexweşa nizanin. Tu kirin beqê, beqê got riyê min ji ava behrê şil nabe wê ji tufa te şil bibe. Tifaq çiya werdigerîne. Tifaqa morîstanka çiya xera dike. Tiliya birîndar her tim li kevira dikeve. Tiliya xwe dixe qulê moza. Tiliyê desta ne wek hevin yan jî nabin yek. Kirasê hesûdan tim kin in. Timayî gû bi meriv dide xwarin. Timayî kêmayî. Timayo ji hevalê xwe mayo. Mala malê merda û timehkara wek hev diçin. Tira xwe dixe nav şalê hevalê xwe. Tirba siwaran tim kola ye. Tirsa guran ji baranê hebya wê ji xwe ra kurkek çêkira. Tişta bi nîvî jê meke hîvî. Tişta çû nede dû. Tişta dest dike dê û bav nake. Tişta neê te be destê xwe jê bişo. Tişta wijdan qebûl neke tu jî qebûl neke. Tişta xerab nerma nerma, tişta xêrê germa germa. Tivinga vala şer pê nabe. Tîra eşqê li dil dide. Tîra eşqê li dil dixe. Tovê belkî şîn nabe. Tu berxê berdî wê here ber makê. Tu pozê wî bigirî wê rih jê here. Tu bi vê qûşê naçî mûşê. Tu bidî zîtikan tê bidî heqê dîzikan. Tu bûyî mê mîr xwe da neke ji bîr. Tu çi biçînî tê wî hilînî, tu çi têxî kewarê ew ê ji wir were ew ê jê were xwarê. Tu dar tune ku ba wê nehejîne. Tu divê qey gurçika wî ji pola ye. Tu divê qey kuliya zimanê wî xwariye. Tu divê qey xwîn tu divê qey xeybiya lê xistiye. Her dil tê de heye derd û kul. Tu duz bî şevreş pir in. Tu do nekî çirayê çira ruhnî nabe. Tu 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 do nekî çirayê çira ruhnî nade. Tu dûr î tu bi nûr î. Tu ji daê maqê em ji damariyê ne. Tu ji xwe re çi bixwazî ji cînarê xwe re jî bixwaze. Tu kêrê lêxî xûn jê nayê. Tu kes nabêje dewê min tirş e. Tu kesî ji mêraniyê xesar nediye. Tu mêr bî şevê tarî pir in. Tu nanê kê bixwî tê şûrî wî bikişînî. Tu nekî Xwedê bide te. Tu qala kê dikî ya li ber derî ye ya li ser xaniya ye. Tu Xwedê û ez û Xwedê. Tu pezinê xwe nede bira xel pezinê te bide. Tûrikê derewîna tim qul e. Tûrkê vala li ser piya nasekine. Guhdarên delal me ji ewil da got dilê me heye em 5000 gotinê bav û bapîra bavêjinê kê me bi qelêma xwe nivîsandine ê ku me ji heval û dosta bihîstiye. Lê belê ez bala xwe didimê kê kurd ez îdî bi kurda zêde bawer nînim û ez ji wana jî dilteng im. Ez bala xwe didimê kê keçeka rûta tazî bi hezara wê parve dikin û wê ji hev re dişînin û diecibînin. Lê evan gotinê ku bi zêra nayên kirîn, gotinê bav û bapîra, evana pelê mishefan in. 20 heb, 30 heb ya SMS dişînin, 200, 300 heb jî diecibînin. Hey wax, hey wax ji kurda re. Gelo çima hûn li zimanê xwe nabin xwedî? Çima hûn zimanê xwe hez nakin û çima peyvan gotina nakevin? Gere hûn li me bigeriyana, gere we telefonî me bikira, we nehişta em bisekinin. Belê viya bizanbin ez ji Xweda ditirsim ku qiyametê Kurd dawê li min bikin bêjin te gelek tişta dizanibû, te bo çi ji me re nego, ez ji ber wê ditirsim ez dişînim, ez ne ji bona we dişînim. Hinek Kurd ne layîq in. Kuro agir malê neket, ma tiliya xwe tu lêxî, ji hevala re par bikî, 100 hebê dijî lê guhdarî kin, yekî dijî tiliya xwe lê dixe, dusidê di lê guhdarî dikin, ma çi zirara we tê de heye? Gelî bira, ji hev re em ji hev hez kin û em ne hesûd bin. Saetka xwe ez vala nabînim. Ya bi îlmê, ya bi xwendinê, ya bi helbesta, ya bi gotina, ya bi çîroka, her dem qelêma me destê me de em dinivîsin. Em vala nabin ku em xweşik her tiştê we biecbînin û em parve kin û bela bikin. Feqet hûn vala nin. Baş e, hîvîdar im ku we îşev hîn kir, hûn ê gelek parve kin û biecbînin. Bi xatirê we em bimînin di xêr û xweşiyê de, şev baş.